Ji çarçovê Xola Herêma Kurdistanê ya Tapa Pêwjiyarî yên Gera Şeşê, Yana Zaxo kefte tora wekheviyê digel mêvandara xwe Yana Biratî bê gol. Bi amadebûna piştevanan û di nava yarîgeha Delalî ya werzişî de, Yana Zaxo mêvandariya Yaneya Biratî kir. Li nîva êkê de her du yanan hewlên tomarkirina gola kirin lê hemî hewlên wan di bêmifa bûn û nîva êkê bi dawî hat bi wekheviya her du yanan bê gol. Di nîva duwê de xwedanmal bihêz hate dîtin di nava yayîgehê de. Hêriş li dîv hêrişê birine ser gola yaneya Birayetî. Lê hemî hêrişên yarîzanên Yana Zaxo di bê mifa bûn. Ji ber ku hîç yarîzanekî neşiya tora gola Yana Birayetî bihejînit û serkeftina êkê di nava yarîgeha xwe de tomar bikin. Û yarî bi dawî hat bi wekheviya her du yanan bê gol. Belê wala eve bû le'bosî em li erdê xwe de em nuqta ji dest didin eve çê nabit yanî em xarcê erdê xwe nuqta tînin em erdê xwe de nuqta naynin bes heta radeyekî ferîq jî baş bî yanî kontrol le'bê dest me de bî teqrîben heta sed sedê jî ez bijim dest me de bî ema çi tapka we digirt jî her me werdigirt em diçûn yanî ez xwe dibînim yanî hicûmekî golker me nîne me feqet hicûmekî temamiyê hey ew jî çi ye Feqet tecûme yanî li vêrê dike tê vêrê vêrê yanî gelek zehmet e. ئامادەکاریەکی باشمان کردبوو بەس مۆفەق نەبووین شەوت یەکەم دەبایە گۆڵ کەین ئەزمێ زۆرشمان بردێ دوو پەنارتیشمانەوە نەگیرا دوای لە ڤیدیۆکان لە خۆتان تەمشا کەنەوە شەوتی دووەمیش خطوڕەمان زۆر بوو تۆپمان لە عارزەیدا بەس مۆفەق نەبووین و خوای گەورە ئەوای پێ باشتر بوو. Ji sercemê encamdana şeş yariyan, yaneya Zaxo şiyaye du serkeftin û sê wekhevî û êk du randinên bi didu bi komkirina neh xalan li rêza şeşê dihêt di xolê de. Di beramber de yaneya Birayetî şiyaye êk serkeftinê û sê wekhevî û digel du du randina bi didu bi komkirina şeş xalan li rêzbendiya sêzdeh dihête dîtin di xola Herêma Kurdistanê ya Tepapê de. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.